Rojbe Sîma gelek spas beriya hilbijartinên 24 Hezîranê ew xal û mijarên nakokên nezelal li Tirkiye hêdî hêdî digihîjin encamekê bi taybetî jî gotûbêjên di navbeyna opozisyonê de partiyên opozisyonê de êdî hêdî hêdî ber bi dawiyê ve diçin. Partiyên opozisyonê hewl dan ku namzetekê hevpar nîşan bidin lê ew yek pêk nehat niha jî partiyên opozisyonî yên sereke di nava hewla tifaqên ji bo parlament hilbijartinên parlamenteran de ne. Di vê çerçeveyê de jî CHP careke din li gel İyi Partî Saadetê gotûbêj kirin û di navbeyna her çar partiyan de ku Demokrat Partî jî di nava wan de ye bereyek hatiye avakirin parlamenterên CHP radigihînin ku di navbeyna CHP, İyi Partî, Saadet û Demokrat Partî de bereyek hatiye avakirin wan li hev kiriye. Opozisyona Tirkiye em dikarin bêjin ku bêyî HDP bereyeke nû ava dike. Her wiha weke tê zanîn İyi Partî, Seroka İyi Partiyê Meral Akşener nedixwest ku ew li gel HDP di heman bereyê de cî bigirin. Li ser vê yekê jî HDP li dervayî wê berê ma û em careke din dubare bikin CHP, Saadet, İyi Partî û Demokrat Partî bereya xwe ava kirin. Li aliyê din HDP jî li gel gelek partiyên din ên çepgir û sosyalîst bereyeke din ava dike ku Selahattin Demirtaş jî weke namzetê wê bereyê tê nîşandan. Doh li yekê Gulanê li mîtinga yekê Gulanê jî gelekî amaje bi vê hate kirin. Bereya sêyemîn jî di navbeyna partiyên Kurdistanî de hatiye avakirin ew bere jî îro tê ragihandin. Him bereya CHP, Saadet, İyi Parti, Demokrat Partî him jî ya partiyên Kurdistanî îro têne ragihandin di navbeyna Azadî, PAK, PSK, KDPT û KDP Bakur de bereyek hatiye avakirin bi navê Bereya Partiyên Bakur ew jî îro wê li Amedê bête ragihandin. Her wiha amadekariyên teknîkî yên hilbijartinan jî gihîştine asta dawîn rojnameyên manşetan jî li ser van mijarên ku me qala wan kirin. Rojname Hürriyet li ser manşeta xwe dibêje hilbijêrên dervayî sînor. Li gorî vê rojnameyê leşker û xelkê Tirkiyê yên welatiyên Tirkiyê ên ku li Iraq û Sûriye dimînin ew ê di roja hilbijartina 24 Hezîranê de weke welatiyên ku li dervayî Tirkiyê dimînin bêne hesibandin û ew ê karibin bi wî avayî jî dengên xwe bidin. Rojnameya Sabah di manşeta xwe de dibêje Ew ên ku ji tankan reviyan ew ê di sindoqan de jî wenda bibin yan jî tune bibin. Dibêje bavê Muhammed bavê bavê Muhammed Yalçın ku di 15 Tîrmehê de dema kulliyet diparast hate kuştin ango Selahattin Yalçın gotiye li hemberî Tirkiye lîstikên qirêj bi rêva diçin. Em ê di 24 Hezîranê de jî van lîstikan ji nav bibin ku ew jî weke namzetê parlamenteriyê xwe di nava AKP'ê de nîşan daye. Weke tê zanîn paketeke aborî hatibû ragihandin eşkerekirin ji aliyê Serokwezîrê Tirkiyeyê ve rojnameya Sözcü û çend rojnameyên din berdewam in ku manşetê xwe li ser wê dînin. Rojnameya Sözcü di manşetê xwe de dibêje tam 16 sal û sîh cejn derbas bû Çi bû ku niha teqawut hatin bîra we hevoka dirêj di manşetê te ew e dibêje gelo anket encamên xelet nîşan didin dibêje hikûmet dibîne ku hilbijêr ji bo 24 Hezîranê ne kewên di qefesê de ne û li ser vê yekê jî xwe avêtine weada CHP ya beriya sê salan ku CHP'ê gotibû em ê îkramiyê bidin teqawutan, AKP jî ji bo vê weada CHP'ê aniye bi cî dibêje devê kîse jî hatiye vekirin. Rojnameyê Milliyet jî li ser vê paketê manşeta xwe daniye dibêje gav bi gav pakêta mezin dibêje di wê pakêtê de ku ji bo parlamentoyê hatiye Veguhestin plankirina ji nû ve ya deynan ji bo 36 mehan hatiye dirêjkirin her wiha dibêje şaredarî jî dikarin deynê xwe ji bo 12 sala dirêj bikin. Rojnameya Haber Türk jî dîsa li ser vê mijarê manşeta xwe daniye. Manşet dibêje plansazîkirineke 300 milyarî ango dibêje vesazkirina 300 milyarî dibêje Serokwezîr Bînalî Yildirim ragihandiye ku Ew deynên dewletê ên ku welatî deyndarê dewletê ne, ew ê ji bo demeke dirêj bêne vesazkirin û dibêje qebereya wan jî gihîştiye 300 milyar lîre. Rojnameya Poste di manşeta xwe de tenê kelîmeyeke kurt bi kar aniye dibêje pes. Rojname dibêje li Tirkiye doh. Dibêje di nava hundirê zebeşekî de 65 kîlo eroîn hatiye dîtin. Çeteyeke dizan. Qesabek yan jî goştfiroşek talan kirine, dibêje firinkaran jî hevrikekî xwe dane ber agir yan jî dikana hevrikekî xwe dane ber agir şewitandine, dibêje ji minîbuseke ku 14 kes dikarin lê siwar bin jî 56 penaber derketine weke wêneyekî wêneyê Tirkiyeyê duh rojname ewa di manşeta xwe de bi cih kiriye. Rojname Yenî Şafak dibêje şeşemîn tora mezin ya gerdûnî di manşeta xwe de dibêje di beyannameya AK Partiyê ya 24 Hezîranê de wê vîzyona gerdûnî cihekî gelekî mezin bigire bal têkuşandin ku hejmara nûnertiyên li derveyî welêt gihiştiye 336 Cîhan û wiha tê gotin, Tirkiye bû şeşemîn tora mezin ya gerdûnî, em ê ji bo mezlûm û mexdûran berdewam bin li ser daxwaza aşitî, biratî û demokrasiyê, rojnameya Yenî Şafakê bi vî avayî bû. Rojnameya Star di manşeta xwe de ew jî li ser pakêta aborî rawestiye, dibêje dewlet jî milet jî wê qezenc bike, dibêje pakêta ku li Tirkiyê Her kesî eleqedar dike ji bo parlamentoyê hatiye veguhestin, ew paket wê bike ku ew kêşe û pirsgirêkên mayînde çareser bibin, her wiha bandora wê ew ê li bazar û aboriya Tirkiyê jî bibe. Rojnameyê Cumhuriyet bal kişandiye ser pîrozbahiyên Yekê Gulanê, dibêje em ê rojên baş bibînin di manşeta xwe de, dibêje ji bo pîrozbahiya roja Yekê Gulanê Bi dehhezaran kes daketin qadan, pîrozbahiya herî mezin û qelebelix jî li Stenbolê bi rê ve çû. Rojnameya Karar jî dibêje 3000 bi 3000 îmzeyî namzetê penaberan. Dibêje di 24 Hezîranê de 50,000 welatiyên Sûrî ên ku bûne hemwelatiyên Tirkiyê jî ew ê dengên xwe dengên xwe bidin ji bo ku Serokê Meclisa Tirkmenan Bibe namzetê parlamenteriyê jî îmze têne berhevkirin. Hafiz gotiye em êdî nîv milyonek in li Tirkiyê gotiye lazim e dengê penaberan jî li parlamentoyê bête bihîstin û ew dixwaze bibe namzetê parlamenteran. Rojnameya Akşam dibêje CHP'ê serê kindirê ji dest da dibêje Serokê CHP Kemal Kiliçdaroglu ku nikarî nikarî Meral Akşener qanih bike da ku namzetekê hevpar bête nîşandan. Ji ber vê yekê jî namzetê CHP'yê ewa du heftane hîna jî eşkere nebûye di manşeta xwe de. Dawîn rojname Bîrgün e. Rojname Bîrgün di manşeta xwe de dibêje niha dora sindoqan e yan jî dor hatiye sindoqan dibêje li çaraliyê welêt pîrozbahiyên yekê Gulanê bi coş bi rê ve çûn. Pîrozbahiya herî mezin jî dibêje li Maltepeya Stenbolê bû bi sedhezaran kes li qadan bû. Dibêje li Îzmir û Enqereyê jî Bi dehhezaran kes daketin qadan û li hemberî AKP'ê dengê xwe bilind kirin, dibêje niha dor hatiye sindoqan ku karker li wê derê jî bandora xwe li encamê bikin. Em dikarin bêjin ku manşetên rojnameyan bi vî rengî ne ji Stenbolê dem baş. Gelek spas dikim Ravîn, Ravîn Sêrk, nûçegihan û hevkarê me li Stenbolê li gel me bûyî spas.